Bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan ji Rojavayê Kurdistanê em li pêşberî we ne. Wekî destpêk bêguman dibêjin rojekî xweş û geş û taybet ji bona tevahiya bînerê xwe yê ku di van kêliyan de li me temaşe dikin ji bona we dibêjin rojbaş. Bi xeleka xwe ya îro ku tê de em balê dikişînin li ser rewşa koçberên Efrînê. Koçberên Efrînê niha rewşekî çawa dijîn? Her wiha em pê dizanin ku di çend rojên borî de bûyerek yan jî car bi car geşedan li ser rûyê erdê hatin kirin ew e ku dixwestin di riya derbasbûna HTŞ'ê ji bona Efrînê vegera xelkên Efrînê ji bona Efrînayê dagirkirî rewa bikin. Lê her kes jî pê dizane ku xelkên Efrînê û gelên Rojavayê Kurdistanê jî û her wiha xelkên Sûriyeyê bi giştî jî dizanin ku heta vê kiriya hanê Efrîn bi rengekî rast her wiha bi rengekî eşkere yan jî di nava xwe de nehatiye rizgarkirin. Xelkên Efrîn jî her û her jî wê nameya hanê di riya nirxandin û axaftinê xwe din ku hetanî rewşa Efrînê baş neyê zerarkirin, hetanî ewlehî baş neyê bidestxistin, heta ku xelkên Efrînê her wiha wekî kesayetên ku ji bona Şoreşa Rojavayê Kurdistanê xwe feda kirin û malbatên ku tê de zarokê xwe kirin qurbanî ji bona Şoreşa Rojavayê Kurdistanê di nav de kar û xebat nekin û ewlehiyê bi xwe ew yeka hanê nekin vegerekî wan ji bona Efrînê tune ye. Em vê mijara hanê di nava bernameya xwe dinirxandin, bêtir çarçoveya wê bi hev re dinîqaşkirin lê wekî destpêke mêvanê xwe bi hev re nas dikin. Ji xwe mêvana me yê destpêkê Sewsen Xelîl endama Meclisên Şehbayê ji bo te dibêjim roj baş. Ji bo te jî roj baş. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş im tu çawa yî? Baş im gelekî spas. Mêvanê me yê duyemîn jî Îbrahîm Heftaro rêveberê Meclisa Kombenda Efrîna Civakî ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş bo Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş. Gelekî spas. Heval Sewsen em destpêkê bêguman ji me dest pê dikin. Yanî wekî destpêk beriya ku em biçin bi warê ku Efrîn niha bêjin derbasbûna hate şê û her wekî din. Wekî destpêk rewşa koçberan çawa ye? Bêguman her kes roj bi roj wê kahanê jî dipirse. Piştî ku koçberên yan xelkê me yê Efrînê cara yekemîn bi darê zorê ji Efrînê hatin koçberkirin, hatin derxistin, li Şehbayê bi cih bûn, ji Şehbayê jî bi darê zorê hatin derxistin. Yanî koçber bi koçberî bêjin zortir bû. Niha halê hazir rewşa wan çi ye? Nava şert û mercekî çawa de jiyan dike? Wekî destpêk bêguman em dixwazin wê nas bikin. Temam dîsa roj baş ji we re. Em ê ser goçberiyê Efrînê ez karim bibim. Destpêkê em karim bibin her civakek gişt astê goçberiyê pir êşa re derbis dibe, di fewda re derbis dibe, di piskirêka re derbis dibe. Şert û mercê goçberiyê sîstem jiyanek sîstemlî tune ye. Sîstem jiyanek fewdawî ye. Jiyanek piskirêk e, ji piskirêk e. Ez karim bibêm ji roja em ji Efrînê derketinî rojek pir bi êş bû. Bi zor û zehmetiyê em ji Efrînê derketin. Lê em ji Efrînê demê em derketinî hedefê me yî derketinê wek miletê Efrîn badî 58 roj berxwe da. Ne em ji tirsê derketin. Em ji mirinê ti carî natirsin. Ji bo jiyanek bi keremet em derketin. Ji bo însanetiyê em derketin. Ji bo parastina nirxê însanetiyê em bi derketin. Em derketin, em hatin Şehbe. Me nizanî ber vê me ku bû. Em hatin Şehbe. Lê di Şehbe de zor û zehmetiyê me kişandî lê me xwe bi rê ve bir. Me sîstem ji jiyana xwe re çêkir. Em ketin nav civakê xwe. Her kes tengê xwe re ji xwe re ji xwe re me alîkariyê civakê xwe dikir. Di piskirêk de piskirêka de di xwestekê wan de di her derekê de civak hacetê çi bû me nav hevdu de me îdare dikir, me çareserî jê re didî, me çareser dikir. Heft sal in jiyanek Bi êş û zor û zehmet di Şehbe de me derbas kir. Tevî di Şehbe de em ji hicûma xelas nebûn, ji topbarana em xelas nebûn. Her roj hebû, her roj şehîdê me hebûn. Medenî şehîd dibûn, me şehîdê xwe radikirin, em digihîştin malê xwe, topbaran bi ser me de dîsa dihatin. Arta zarokê me demê topbaran dihatin diketin qunca xwe vedişartin. Ji tirsê hev tişta me gî derbas kir. Me zehmetîk pir mezin derbas kir. Lê demêk em ji Şehbe derketinî dîsa ez ê bibim derketina me ji Şehbe natirsa mirinê bim. Çimkî me mirin roj roj didî li pêş çavê xwe. Ji bo însanetiyê bû, ji bo kerametê bû, ji bo jiyanekî bi keramet bû, bi mane bû. Em ji Şehbe derketin. Milet demê gî top dibe û bi hevdira derdikeve tu tu vehesî derdikevî. Tu sedikê milet giştî ji bo kerametê xwe derdikevî, tu vehesî derdikevî. Me berê xwe bervî Cizîrê kir, em hatin. Heta rojê hero dîsa em di nav hev de, em bi hev de dibin alîkar, em bi êşekê hev de hesîne. Miletê vir jî yanî bi êşê me hesiye, bi kêlek me sekiniye, manewî em kanin bibên, em li kêlek hev de diskinin, em hev de ji vê vê piskirêkê em dibên goçberî, vê şorê bi mane goçberiyê em dixwazin bi kêlek miletê xwe biskinin, em pê qoloy bikin. Em hatin vi derê dîsa destpêkê ji destpêkê de û heta rojê hero Xwestekê milet em pêk tînin, em li kêlek miletê xwe diskinin, em bi hev diro dibin alîkar. Gi zarok bê, gi kal bê, gi pîr bê, gi jin bê, em bi hev diro dibin alîkar. Tabî piskirêk hene. Jiyan jiyanê goçberî ye. Me got her tiştik tê de tune ye. Tu her tim Tu diafirînî, tu çêdikî. Lê em bi miletê xwe re dibin alîkar û em konin bibên em derbas dikin, em konin derbas dikin. Lê tiştê em dikişînin giştî ji bo em biftilin Efrînê. Her tim miletê Efrînê hedefê xwe, xwestekê xwe, fikrê xwe ji bo fitleyê Efrînê ye. Em ti carî ji dest jê bernadin, ji şorê em biftilin Efrînê. Înan ke em dikevin malbetê me yê Efrînê, pir mala demê tu rabe yimkin dehe cara dibên aqûbet li fitlê me yê Efrînê bê. Lê fitlê Efrînê jî em li bendê ne bi eşq û bi hezkirin ji bo em bi keremet biftilin Efrînê xwe. Em herin li Efrînê xwe de jiyanekî însanî, jiyanekî bi heq, jiyanekî azad di jiyan bike di Efrînê de. Ji bo em bi miletê xwe yê Efrînê re diaxifin, em zanin miletê me yê Efrînê niko di çi êşê de jiyan dike. Niko jiyanê di Efrînê de em nikanin ser wê bibin jiyanekî însanî ye. Em nikarin bibin jiyanekî bi keremet e. Wê manê de hetanî em li vi derê em hevdi re dibin alîkar, em ê manewî hevdi jî kanibin bi sebir bikin û em ê li kêlek hevdi jî biskinin ji bo em xwestekê xwe pêk bînin. Belê. Em werin cem we jî heval Îbrahîm yanî ez dixwazim wê jî bipirsim wekî Meclisa Kombenda Efrînê. Mîna ku rewşa xelkê me ya Efrînê çawa dişopînin, hûn niha dikarin di nava nirxandinê xwe de rewşa wan di halê hazir de çawa şîrove bikin em wê jî nas bikin. Berî her tiştî roj baş ji bo we ji bo temaşevanan giştî. Em wek Kombenda Efrîna Civakî em bi çar sal in nav kar û xebatê gelê Efrînê dane. Lê ema piştî goçberkirina ji Efrîniyên ku ji Şehba hatine hîn êş û elemê Efrînê hîn zêde bû, hîn karê kombendê hîn zêde bû. Ser goçberiyê hevalê me pir şirove kir. Yanî tu çiqasa ser goçberiyê biaxivê jî bi sal û meh û saet û deqa xelas nabe. Ji ber ku Efrînê ev sê car in tên goçberkirin. 2012 nefs sê ribî vê Efrînîna Li Helebê dîsa nefs bi destê vê çetena hatin goçberkirin û di komkujiyê re derbas bê. Hemû ne goçberkirin kî got gotinik hino wekî Efrîn dibên qule qule derbas dibe na goçberî bi komkujiyê re derbas bê bi hezaran însan tên qetilkirin, tên qetifkirin. 2018 dîsa jî siyaseta dewleta Tirk li ser gelê Efrîn berdewam kir. Dîsa li Efrînê 2018 we her keskî dî bi hezara Efrînî hatin qetilkirin, hatin revandin, hatin. Elman bi darî zorê Efrînî ji derxistin. 2024 nefs eynî siyaseta Tirk, eynî vê çetena qebûl nekir ku gelê Şehbe dîsa jî di bin kûna de bi şert û zirûfên herî îmkeniyê zetî yanê ku xwe jiyan dikin, ji ber ku Efrînî bi hêvî xew dikin û bi hêviya vegerê şiyar dibin, ji ber ku kêlek Efrînî de li Şehbe cî girtibî. Ji ber wê dîsa jî zûra zûra Tirka çû, dîsa siyasetek ser Efrînê ji gelê Efrîn ji Şehbe goçber kir. Yanî gelê Efrîn ê vegerê bi soza ez dixwazim vê bêjim yanî vegerek bi keramet, vegerek bi rûmet erê siyaseta Sûriyê giştî ya digewirî Beşar Esed ket, ew hikûmeta Be'es ket, niha jî hikûmeta HTŞ'ê hat ser hikûm. Lê ema natê maneyê ku em jî vegerik mezlûl, vegerik di bin sîwanê vê çetanê ku dixwazin her roj Efrîniya mezlûl bikin, em jî ne vê vegerin. Bi rastî em vegerin bila vegerek bi keramet, bi rûmet bê. Yanî me berê jî bi deha car tekrar kiriye, em dîsa jî tekrar dikin. Me gotî bila em vegerin di bin navê Dewletên Yekbûyî de ji ber ku ev çetanê ku li Efrîn niha jiyan dikin ne qanûn heye, ne dîn heye, ne wîjdan heye. Yanî ez çiqasa biaxivim jî belkî têrê neke vê bernama. Ji ber wê em dixwazin vegerek me heke bê, vegerek bi rûmet bê, vegerek bi keramet bê. Ne vegerek ku ew dixwazin Mal bi malê Efrînê têkevin, her yekî 10,000 dolar jê bistînin, 5,000 dolar jê bistînin û salekê wana bixin hepsê û piştî vê jî nebêje ez Kurd im û û te di bin wê zor û zilmetiyê, wê wehşiyetê de derbas bike. Ekîd em vegerikana naxwazin jiyan bikin û naxwazin bi vê rengî vegerin. Ji ber ku Efrîn berê jî me gotî em wek cesedê cesed fîzîkî em li derva ne, lê em rihê me li Efrîn e. Goçbertî hevalê me jî anî ziman ekîd goçbertî tişkî pir zehmet e, tehl e, tûj e. Daxê ku bi sedhezara gelê Efrîn ji Şehbe derbazî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bî, bi rastî hin rêveberiyê xwe ser hemû saziyê xwe kirin liv û tevgerê, hin jî wek gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ji Reqê û ji Tebqa û ji Kobana berxwedêr heyanî bi Dêrîk Hemû gelê herêmê ev gelê Efrîn hemîz kir. Lê ema kesî wek sazî navnetewî ku kanîba li kêlek gelê Efrîn bisekiniya heya niha ew tune ye. Yanî tenê rêveberiyê xweser û gelê herêmê. Ê goçbertî ku ji Efrîn jî hatî goçberkirin hevalê me jî yek ji wê kesna di di saetkê de ji Ji şehbe derketin, bi cilê xwe derketin. Ne tişt ne yanî pêwîstiyê jiyanê her roj ku pê heye pêwîstiyê vê gelî bi jiyanê yanî rojane bi çi pêwîstî heye her tiştek lazim e. Ji ber wê hinek munazamên herêmî ê biçûk ketin li vê tevgerê lê ema munazamên giştî neketin li vê tevgerê. Hinekî gel di wî alî de pîçkê bê yanî gor sazî navnetewî rolê xwe nelîst. Sazî nav em bihêvîn yanî sazî navnetewî rolê xwe li hember gelê Efrîn bilîzê û kanibê xwedî li vê gelî derkevê ji ber ku ev gel heft sal ne di nav gunda goçber jiyan dike û sê car ne tê goçber kirin. Belê. Ji xwe derbarê mijara me dosya me amade ye. Yanî em biçin li dosya xwe temaşe bikin. Bêguman di riya dosya me jî de gelên Efrînê ew jî nerînê xwe tînin ser ziman. Em lê temaşe dikin paşê bêguman we vedigerin. Bînerê me, hevalê me ev dosya ji me re amade kirine. Ka biçin di riya dosya me de em bi hev re jî nas bikin. Çi nerîn têne parvekirin, çi mijar hatine guftûgokirin. Em wek koçberê Efrînê em karin hinek tişta ser Efrînê bêjin, kongûciyê ku serê me hatiye li Efrînê. Destpêkê 58 rû berxwedanî lê di hundirî şarê Efrînê de. Rixmî ku zor û zehmetî oqo. Top û tiving ser me de tayrê şer û balafirên şer û kîmyasalê jî heta şixulan. Lê bemberî wê dîsa 58 roj me berxwedanî kir. Berxwedanî YPG, YPC li hemberî dagirkeriyê Tirk û çetê wê va ê me serê netewand. Piştî ku ji Efrîn koçberî em zatê derbazî Şehba bîn. Zatê Şehba jî li hemberî dagirkeriyê Tirkiyê û çetê wê dîsa me zehmetî kişand û li hember dagirkeriyê rejîmê zat em di çemberê de bûn. Yanî her tiştek Gi derbazî alanê Şehba dibî bi zehmetî bû. Wek şîrî zaroka meselen, wek derman yanî wek mazot, wek cere me hember wê dîsa zehmetî dikişand. Zor zorê jî me yanî derbazî alanê Şehba dikir. Ê dîsa jî berxwedaniyê me heft sala dîsa me berxwedaniyê li hember wê tişt dagirkeriyê Tirkiyê kir û dewleta rejîmê me derbas kir, me serê netewand. Piştî wê jî zate dagirkeriyê Tirk dixwast dîsa pêlankê li serê gelê Kurd bike, gelê Efrînê di komkujiyek dê re derbas bike. Zate piştî heft sala carekî din hêrîşî me kir, em koçber kirin. Dîsa jî me serê netewand. Dixwastin me dîsa der derdorî me çember kirin û me derbazî alanê Efrînê bikin. Em ê çawa derbazî alanê Efrînê kin? Rojane komkujî û kuştin û dizî li serî milet dike. Em nikarin derbaz bin nav vê çetana rehet rehet jiyan bikin. Me berê xwe da me dixwest em berê xwe bidin alanê Feratê. Zate em hatin û bi rêya navê Cebhet Nusra çete bûn li ser rê û her yanê ala esas rê tu kes tune bê rê zelal bê rê ku millet tê re derbas bibe ti zehmetî nekişînê ne wisa bû yanê millet pir zehmetî kişand. Çi milet hat girtin, çi hat qetilkirin, çi tiştê erebê wê hat dîzandin, meselen cîhazê di wê telefonê birin. Pir komkujî li serê me kirin. Yani heya ku milet giştê Firatê pir êş û zehmetî derbas bû, pir êş dîn. Ê rûxmî wê jî dîsan me serê netan. Niha meselen halinê Firatê berxwedaniyê dikin. Meselen em dixwazin vegerin Efrînê. Em Efrîna xwe dixwazin. Yanê xwesteka me ji dewletê navnetewî heye ku vê çetana ji Efrînê derxin me vegerin Efrînê. Yanê dem, demê berî vê dixwastin Cebhet Nusra derbazî Heyet Tehrîrê Şam derbazî Efrînê bibin ku millet veger wê çetana derxînin. Eynî yanê Cilê xwe gewiratin û ew çetano bûn, ew çetano derneketin. Em weke koçberên Efrînê destpêkê di Efrînê de bûn. Piştî çend sala em li wê derê man. Yanê bi salan e di dema bav û kala de cîwarê me Efrîn e. Em li wê bûn. Di sala 2018 de dew heşta yanê em ji Efrînê koçber bûn. Ji ber êrişên dewleta Tirk û çeteyên dewleta Tirk Em ji wir derketin bi darê zorê piştî 58 rojan ji berxwedaniyeke wek dibêjin berxwedaniyeke bêhempa bû. Em hatin li Şehbayê bi cîwar bûn yanî bi cih bûn. Em ji wir derketin bi darê zorê. Piştî nêzî heft sala dîsa êrişikî mezin bi ser me de hat, weke hûn dizanin herîma Şehba jî dorpêçkirî bû ji her alî de. Çi ji aliyê dewletê de bû rejîmê, çi jî ji aliyê dewleta Tirk û çeteyên wan de. Her roj êriş dihatine ser me, Qetlîam li serê me çêdibûn bi aliyê teyaran de bû yanî firokên herbî de yê dirûn me zere li serê me çêdibûn ke milet li Tirifetê li hemî cîhan şêrewan cihê din piştî. Va dema talî de yanê ji dê heyvê da hevya dazda û şûn de dîsa êrîşekî hovane bi piştgiriya dewleta Tirk û çeteyên wê êrîşî me kirin û em di dîsa careke din di demeke pir kin de pir nîz de yanê wext bi me re tune bî di şixulê du saeta de êrîşekî mezin hat ser me em ketin rewşeke xerab û em derketin me berê xwe da rojhilatê Feratê. Herîma Rêveberiya Xweser. Di wê derê de em hatin miletê me her yek bi li cihekî, li bajarekî, li gundekî belav bûn. Bînerê me ji xwe dubare jî em li we vedigerin niha mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Em werin cima jî heval Sewsen ez dixwazim wê bipirsim. Yanî di çend rojên borî de yanî me destpêka axaftina xwe jî anî ser ziman me dît wekî şanoyekê çêbû derbasbûna HTŞ'ê derbasbûna ji bona Efrînê ew mijara hanê ragihand ku vaye em derbas dibin her kes dikare lê vegere yanî ev bêtir Mijara ku xwestin diriya wê şanoya hanê rû bidin. Lê her û her jî me wê yeka hanê şopand ku derbasbûnekî çawa bû, piştî wê çi xweyse kiryar pêk hatin. Her wiha me helwest û refleksên gel jî li ser torê medya civakî dîtin ku çawa wan bi xwe jî kêlî bi kêlî dişopandin. Kesê ku piştî wê bûyera hanê ji gelê me yê Kurd li wê dere hatin girtin, heta niha çarenûsa wan nexuyaye. Her wiha li kêleka wê jî mînak derbasbûn û vegera wan ji bona Efrîn derketina wan ji wê dera han. Yanî ev hemû mijar rastî rojevekî baş di nava bêjin xelkên hem Efrînê hem jî xelkê Rojavayê Kurdistanê bû cihê şopandinê rastî. Ji bona hûn wek xelkê Efrînê hûn vê mijara hanê çawa dikarin binirxînin? Nerîna we ji bona wê çi bû? Yanî gava derbas bûn, piştî wê derketin, piştî wê kiryar dubare derheqê gel de pêk hatin, daxwaz û bangê wan ji bona vegerên xelkê Efrînê, hûn vê mijara han çawa dikarin şîrove bikin? Temam, destpêkê ez ê ser vê mijarê bibêm. Demê me miletê Efrînê dî bi wê şabûnê li bendê wê retlê sekiniye, giriyê me hat. Bi rastî me dagirî. Xêr e, demê hiro nizanibin kî hotî, sebeb çi ye, manê çi hotî, xeber temam tune ye, bes bîstine retlekî tê êkê wan xelas bike, bi çi eşqê hatin li bendê wan sekinîn û bi çi eşqê îstiqbalê wana kirin, mana xwe manokê didê. Didê manê di pir êşê re derbas bûne. Ortax dixwazin xelas bin. Xelasbûnê dixwazin. Ser destê kê be bes tenê dixwazin xelas bin. Min ê xwe got gotinek erebî heye dibê li bîxra bil behr mid îdo lil dibên şok yimkin ne. Yanî demê hiro te difetsê di ovê de te destê xwe davê istirîkê. Xêre destê xwe davê wî istirî ji zor û zehmetiyê gitê de jiyan dikê. Ortaq êkê xelas bê. Lê em ê xwe pir wê şobûna li cem me tune bû. Ji bo vê hikûmetê Ecer li Şomê heta rojê hiro bû du mehe teqrîben heta rojê hiro tiştî îcebî gikirî di Sûriyê de tune bû. Wê manê de wê eşqa me tune bû. Yanî me mabênê erê no înan kim înan nekim. Eceb rast e heta ku rast e ne rast e. Piriko jî lome ji miletê Efrînê û derê kir lê min vê digot lome mekin ji miletê Efrînê. Êşê tê re derbas dibe her û bi hacetê her tiştekî ne. Hacetê nefeskê bibin. Te dî alê Kurda rakirin. Ji xwe pê şa dibûn. Eşqek wan hebû. Bes wê ola kirine dest xwe bi eşq bûn. Bi pir jina re deyn kirin. Jina digot em hatine li bendê sewakenî ne hatine me xelas kin heva ferha me ye heva hona ye. Lê çend saet derbas bûn fitilî nefs zivirî nefs jiyana jiyan dikirin. Dîsa girtin, hebiskirin, fidye xistin, te alê Kurda re kiriye gerek tu were girtin. Mana xwe li viderê dilê te de tu Kurd î. Dilê te de eşqek te heye ji alê te re tu gerek tu were girtin. Em ê bibên miletê me yê Efrînê de. Demê hirû ez di êşê re derbas bûme gereke çîçkî ez xwe bigirim jî. Gereke ez haş xwe jî hebim. Ma em derdorî xwe dişopînin. Di Sûriyeyê de çi bû? Di Helebê de çi dibe? Di Şamê de çi dibe? Li Humsê çi dibe? Em dibînin, em dibîsin. Di her derekê de di êşê re derbas dibe. Di her derekê de hesabxwestin e. Di her derekê de zil e. Di zil re derbas dibe. Fe gerek e em jî hoş xwe hebin. Her derekê de em wê tiştê di daxiliyê min de heyî ez dernexînim. Me derbas kir, me pir derbas kir. Em bendê biskinin. Rok bibe em ê têkevin wê jiyanê xweşî em pê dixeyilin. Em di xeyalê xwe de em darinê. Rok bibe em ê biftilin. Lê tiştê bûyî ez dibînim yanî tiştekî gereke her dewletek qebûl neke. Tiştê di Efrînê de bûyî ji wê quweto heta jî ketî Efrînê gereke dewletid navnetewî êg bi heq û hiqûqa deyn dikin, êg dibên em li bendê em li piştî qediyê Kurdan e, em li piştî Kurdan e, Kurd şerîkê me ne, gerek vî tiştî jî qebûl nekin. Heva ez dibînim îhanetik bû ji miletê Efrînê re. Îhanetikî pir mezin bû. Hiro ez werim te Bi vê derfetê herî kinik de ez te li vi derê biskinînim bi emelekî ez zanibim tu bi çi difikirê, xeyalê te çi ye û ez werim te ser hesab bikim ge tu bi vê tiştî difikirê. Ez dibînim heva îhanetek pir mezin bû. Gereke her tiştek her kesek vê îhanetê qebûl neke ji miletê Efrînê re. Belê. Ji xwe te tiştek anî ser ziman rastî yanî ev li gor nerêna min î kesayetî. Wekî rojnamevan ez jî wê tevlî te dibim. Rast e pêşwazî kirin. Wek te got jî yanî yê ku di nava agir de her tim em vê jî dibêjin ne yê ku di nava agir de jiyan dike ne wek yekî ku dûrî wê jî jiyan dike. Em dûr in, em ji dûr ve dibînin bê çi mirov in, bi çi zihniyetê difikirin. Lê yê ku di nav wî agirê han de rastî jiyan dike difikire dibêje belkî careke jî ra cara bibin mirov. Belkî carekê ji cara wekî mirovan bifikirin û hestê wan ê mirovatiyê carekê ji cara çêbibe. Îhtîmal yanî bi wê yeka hanê jî nêzîk bûn. Ez jî wê yeka han dibêjim ku rastî rast e pêşwazî kirin lê wek te anî ser ziman ew hestê xwe yî kurdîtî jî derxistin yanî veşartî nehiştin. Eyn dikarîbûn tevlî bibin heger em wê yeka hanê Alê wan rakin, alê xwe kurdî qet jî ranekin. Lê hîn jî wê hêviya hanê belkî dilê wan de heye. Ku carekê jare belkî ev kesayetê hanê bi çavekî mirovahî li wan binerin. Li ser xeyalê wan wekî te got wan hesab nekin yanî hetanî xeyal ji bona insana qedexe dibînin. Yanî tê hêviya çilo ji van mirovê hanê yan ji van kesayetê hanê bike. Ew malên cuma jî heval Îbrahîm rastî yanî bûyer pir bi êş bû. Piştî wê jî geleke tişt jî çêbûn. Bangewazî ji bona gel jî derketin rastî ku ev hiqûqî sal in çeteyên di wir de yê ku ji alî dewleta Tirkiye dagirker ve têne piştgirkirin kiryarên pir neheqî, pir nemirovî derheqê wan kesayetê hanê de pêk tînin. Piştî wê jî yanî bûyerekî wisa çêbibe û el ser hestê xwe û xeyalê xwe werim hesabkirin jî yanî her û her jî rastî Mirov ji bona wê diêşe. Çawa ku rastî hûn bi xwe jî ji xelkê Efrînê ne û hûn wan kesayetê hanê nas dikin, hûn bi wan re yanî ser wê xaka hanê jiyan dikin, hûn vê bûyera han dibînin. Yanî nerîna we ji bona vê yeka hanê çi bû gelo? Dema hûn dibînin çete heta vê asta hanê jî bigihêjin wê asta ku mirovatî Yekcar dûrî xwe xistine, însaniyetî qet li ciwan tune ye, her û her jî dixwazin ne berjewendiyên xwe, berjewendiyên dewleta Tirkiya dagirker pêk bînin. Tu zanî 2018 taxê ku êrişê Tirka li ser Efrîna çêkirin, her kesî nebdizî bi şeklekî aşkere, açık aşkere no Efrîn Tirka Sûriyê gîta nezor kir ji bo Efrîn. Yanî ji Gota Cêş el Hur kişand, ji Der'a kişand, ji Hemsê kişand. Tenê got ka ez têkevim Efrîn komployek yanî hin hundirî hin jî navnetewî Tirka da meşandin û tenezulat ji Sûriyê gî kir manî got xeyalên Tirka de têkeve Efrîn. Her kes dizane Efrîn 98% Gelê Efrîn yanî coğrafiya Efrînê gî Kurd in. Dixê ku 98% Kurd in. Dixê ku Tirk ketinê xwest her tiştkî bînî serê Kurda texîrkî demografî di herêma Efrîn de ne tenê ji însana ji esarên li Efrînê gişt dizî. Qutkirinê dara lano Efrîn her yekî Efrînî her darkî wek zarokekî xwe dibînî. Malê talankirinê malê Kurda bi taybet yanî xas got her tişkî bi serê gelê Efrîn bike ji bo Efrînê giştî goçberkirin bide texîrkî demografî tê de çêke ji ber wê ji bo Tirka ne muhim bû ku vê çetana xwîna Efrîniya li vê çetana helal kir. Tê berî ku vê HTŞ'ê ku derbas bûye tê bîra we erdhêza Cindirêsê ku çêbû dayikek Efrînî rabî axifî û tedî çar kes şehîd ketin. Çend dayik rabîn û ala Kurdistanê rakirin. Daxê ku rakirin ew gel Saxmê wek Efrînî dibe ew gelê Kurd dibe çayîrek di bin kêvir de ana tu kêvir ji ser rakê. Qasî ku di zor û zehmetî di êşê de jiyan dike, hemanê hemanê bihêvîkê herî biçûk e. Di xeyêlê xwe de yanî dixwaze bes ana wek Kurd biêşê, ew wek selametî li cem wî çêbibe. Dîsa li Cindirêsê we her kesî dît vê bûyer tekrar bû û dîsa heta Kurd di bin bîneyete de hêştin û nexwestin derxin digot Kurd bila bimbirê nizam çî bila înqaz bikin û wê hêviya di Kurda de dîsa şikandin. Derbazbîna HTŞ'ê jî yanî ême wek Efrînî em dîsa dibêm ne wisa dixwazin vegerin. Yanî vegerek vegerek bê rûmet ez ê Efrînê çi bikim? Vegerek bê keramet ez ê Efrînê çi bikim? Yanî dibê ku hikûmeta HTŞ'ê jî di nav vê yanî nekevê wê feqê zêde ku Tirka ku pîlanên Tirka erê Tirk daîmen dixwazê Kurd bê, Ereb bê, Siryan bê, Çerkez bê dixwazê şerekî navxweyî di navberê her kesî de çêbike tenê meslehetê Tirka berjewendiyê Tirka li ser axa Sûriyê bimeşe. Lê ema em jî nebin wek Efrînî nebin dehiyê Wê vê çetana ew nebin. Yanî çênabê em wek Efrînî xwîna Efrînî li vê çetana helal bibe. Çênabê ev çetana her kesek dizanê çetê ku li Efrîn yanî xaseten ê ku li Efrînê di di bin eqûbê Amerîka de dane. Metlûb in her kesek ji ji xîzanê Amerîkî de tê xwestin. Emşet e, Hemzet e, cê Şerqî Hevna girt yanî hîn li ser erdê jiyan dikin û hîn jî wê wê zilmê li ser Efrînî berdewam dikin. Em bi hêvî ne dewletê navnetewî mudaxile bikin. Yanî zextê ser hikûmeta Heteşê Şamê çê bikin û vê bûyerê Tirka bi vê rengî nameşe. Heya ez bûyerkê bêjim a li bendava Tişrîn şer e. Tirk nêhêlê malbetên Şamê li Himsê Hemê nêhêlin vegerin. Dibê ku înşarê Kurda bikin, kirine wek bi giştî kirine îqamê cebrî nêhêlin cebha berdin. Ya em ê xwediyê we bigirin, ya em ê xwediyê we nizam çi bikin, ya înê şer bernedin. Yanî pîlanê tem di xeyalê Tirka de çawa Kurda hinda bike, çawa Kurda bike. Em bêvîn û mudexele çêbibin bi vê rengî ji ber ku nameşê. Dewletê navnetewî dibê hiqûqî me, însanî me, sazîn navnetewî gerek mudaxile bikin û halakê ji vê halê re bibînin yanî. Yanî we behsê kir we got we behsa erdhejê jî kir ku sala borî çêbû di derbasbûna sala wê de rastî em her kesê ku di wê erdheja hanê de jî jiyana xwe ji dest dan em wan bi bîr tînin taybet xelkên yên Efrîn û Şehbayê Cindirêsê Yanî rastiya ma bi bîr tînin wek we kerem kir wanî ser ziman jî yanî rast e ew bûyera hanê çêdibû dema digotin Kurd dibin wê em bêjin wê erdheja ku çêbûye ê ku dibin wê demane. Kurd dibin dev jê biqerin beraqe yanî heta vê asta hanê jî dixwazin jiyana insana qut bikin û mirovan hem wek we anî ser ziman dûrî malbata wan û dûrî doz û netew û pêkhateyê wan jî bixînin. Em diçin li dosya xwe dî temaşe dikin paşê mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin. Bîner bînerê me ji xwe dosya me yê çîrokên zarok amade ye em lê jî temaşe dikin paşê dubare li we vedigirin. Temaşevanê me yê hêja û delal, xwişk û birayên ezîz. Dema we xweş be, em hêvîdar in ku em demin xweş bi hevdû re bibûrînin bi dosya çîrok. Belê. Çîroka me yê îro ser dayikek gelekî giranbuha û kurekî gelekî zanyar di dewra cîhanê de wê fêr kir û xidmetek gelekî mezin ji mirovantiyê re kir. Em ê meyze bikin bê kî ev pîreka han, ev jina han kî yê, eva bi rûmet ca kê yê û çawa wê ev tişt kir. Dibêjin Thomas Edison zanyarekî cîhanî pir mezin e. Gelekî xizmet ji mirovan kiriye. Dibêjin ew li dibistana xwe pir qels bû. Pir lawaz bû. Carekê nameyek danê gotê vê nameyê tê bide dayika xwe. Ew namaya han anî û da dayika xwe dema ku lê nerî ku çi tê danînê, yanî gotî layê te bera neyê dibistanê û wed'ê wî xerab e û hema cihê wî ne vir. Wexta ew li wê namê dixwînê xwe nivîstî kir, belê hêsr û rondikê wê pê re dibariyan. Kurê wê jê digot çima te digirî dayê? Edîson ji dayika xwe digot çima tu digirî? Digiriya û digot kurê min di nameya te de nivîsandine. Dibêjin ev kurê han mejî wî pir mezin e, aqilmend e, kurekî ne normal e, ne tebîî, di van dibistana çênabe. Divê tu bibi dibistanek din wilo bi taybet û mamosteyên bi taybet jê re hebin û Pirtûkin bi taybet ê me em em nebarîne. Lê belê ew rastiya wê nameyên ne ev bû. Wan digot kurê xwe bib ji me re nelazim. Ew dayika delal ewa ku bû sembolek cîhanî, li malê ew layê xwenî ku jêr gotin ev lawaz e bi kêr tişkî nayê wê fêr kir û wê ders dayê. Ta ku wî giyand wan astê cîhanî gelekî bilind û demek ha dayika wî jiyana xwe ji dest da, belê ew gelekî li ser dayika xwe xemgîn bû. Dibê carekê li kel û pelê diya xwe digere nav çekê wê, cil û bergê wê, dibê wê nameyê dibîne û nas dike. Nameyê vedike û dixwîne bê çi tê de yê û tekesta wê nameyê ew e ku jêr gotine layê te Pir lawaz û cihê wî tune, bêdayika wî bê çawa kir û çawa jiyana xwe giş ji bo wî sixurand û ew zanyarê cîhanî jê derxist û ev xizmeta ji mirovantiyê re tê kirin giş netîce û encama wê pîreka bi rûmet bê çawa zarokê xwe ew ê ku gotibin bêguman û bêhêvî maye bê çawa kir sambolek cîhanî. Ji ber wê şairek hey jê dibêjin Hafiz Brahîm dibêje dayik dibistaneke, akademîsyoneke ku hûn karibin wê dibistanê, wê akademîsyonê amade bikin, organîze bikin, belê hûn ê mileta pir pir bi zanebûn û pir bi rûmet hûn ê wan li pêş xin, hûn ê wan bikin yanî pêşengê cîhanê. Rola dê gelekî giring e, rola dê gelekî pêwîst e. Silav û hirmet û rêz ji hemî diya re ew kesên ku jiyana xwe ji zarokê xwe re dixin xebatê de bêguman dibe wekê dibêjin ji ciyanê re jî şoq û ronahî be. Silav li wan û li dayikê me tev da û bûn û em giyan dawiya penda vê çîrokê. Em hêvîdar in dayikê me giş wek dayikê Edîson bin. û me li pêş xînin û miletê me û gelê me bikin sembol ji cîhanê re. Ta carek din em hevdu bibînin, hûn bimînin di xweşiyê de û her kat û demê we xweş bin bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyana mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Heval Sewsen em werin cim we ez dixwazim wê jî bipirsim. Yanî xelkên Efrînê rast me got çi qoyse kiryar li wê dera pêk tên heta niha ne ewlehî heye ne maf heye azadiya ne ziman heye ne fikir heye ne xeyal heye azadiya tiştekî li Efrînê heta vê kêliya hanê tune ye. Lê xelkê Efrîn heger ku vegere yanî hem tu wek kesayetekî ji Efrînê Bi navê xelkên Efrîn û Şehbayê ku tu bikaribe ji me re nirxandin bike, bêguman hûn di nava wê civaka hanê, nava wî gelê hanê de jiyan dikin ku di cara hatine koçberkirin. Gelê Efrîn çi dixwazin? Heger vegerekî wan hebe xwestekê wan yan şertûmercê wan ji bona vegerê çi ye? Temam vegerê me wek xeyalê me ye. Em ê vegerin lê xeyalê me jî pir mezin e. Û heta pêk nete jî em ti carî venogerin. Xeyalê me em ê vegerin Efrînê, em ê jiyanekî azad, jiyanekî demokratîk, jiyanekî mafê her kesekî tê de heye, dengê xwe derxînê, wek dixwaze jiyan bike, nirîndenê xwe bide, wek em bibên mînak jin. Jin demê em dibên di jiyanekî azad û demokratîk de dorê jinê heye, jin jiyanê gî temsîl dike. Dorê jinê di jiyanê de pir mezin e. Ji bo jin civakê çê dike, civakê perwerde dike, civakê bi pêş dixîne. Jin ê civakê dielmîne azadiyê û rastbûnê û demokratiyê. Em jî hir û Dorê jinê em derdixînin olê. Em her jinik li ku derê bê em zane dikin, em pêş dixînin, em dorê wê pê bi naskirin didin. Di vir de demê dibê jin azad bê, civak giştî ê azad bê. Demê jin azad bê em ê bibên dorê zaroka jî heye. Zarok jî li vi derê azad dibe. Zarok jî zanê ê çawa jiyanê xwe bijî û ê çawa pêşerojê xwe jî bi hedef kir ji xwe re û ê pê de here. Dorê her kesekî hebe. Demê her û ez di cîkî de jiyan bikim, ez zanibim ez însan im, em mirovik im, ji heqê min e ez jiyan bikim, ez ê xweş xweş jiyan bikim, bi eşq ez ê jiyanê xwe pêk bînim. Hedefê me em biftilin herin Efrînê xwe. Efrîna me zoti me nav lê kiriye cineta ser erdê ye Efrîn. Ma xêr e Tirk hedefê wê Efrîn bû. Ji bo Efrîn her tiştik tê de heye. Efrîn her her tiştikî tu pê jiyan bikê tê de heye. Ji avê ye, ji fewakê ye, ji çandiniyê ye, ji her tiştikî tê de heye. Zeytûnê Efrînê yimkin di alemê giştî de navê wê heye. Em biftilin herin Efrînê cineta xwe em ê ji nida şîn bikin. Em ê ji nida xweş bikin. Ji bo em dibîsin dibê dor nemane, dor gî qut bûne, dor hil bûne. Dorê zeytûnê ji Efrînê hil dibê darê Tirkiyê. Em vî tiştî dibîsin. Eser nemane. Her tiştek wek guristanê şehîdê me xero kirine. Guristanê şehîda nehiştine. Heta şerê şehîdê me kirine. Şerê nemiriyê di me kirine. Şerê tebîetê kirine. Ê xwezayiyê kirine. Demê tu hir û dara qut bikê, tu dara hil bikê, tu şerê xwezayiyê dikê. Lê xwestekê me em biftilin Efrînê, em ji nida Efrînê bi cinet kin û em tê de civakekî demokratîk, azad, bi rastî, bi heqîqet, bi keremet em tê de jiyan bikin. Em ê pêşe Tirka bikin, hedefê me yî em ji Efrînê derketinî çi bû? Em xêr e ji Efrînê derketin. Em ne tirs, destpêkê jî min got, em ne ji tirsê, ne ji mirinê tirsîn em ji Efrînê derketin. Em derketin ji bo em tiştê pê difikirin, xeyalê xwe em pêk bînin û em biftilin Efrînê. Ji bo 58 roj di Efrînê de ne qûley qûley me derbas kir. 58 roj bi şev bi ro topbaran bû, tirs bû, qêrîn bû, lê her tim dayika jî digot heta niqteyê xwînê di me de heye em ê dest ji Efrînê xwe bernadin. Ez axê xwe bernadim lê ez zarokê xwe berdidim. Ez ê zarokê xwe fîdayî axê xwe bikim. Lê demê gi me dî. Em nikanin di wê şert û mercid em tê de jiyan dikin, em hilmê xwe biheqiqînin, pêk bînin. Em derketin ji bo em biftilin werin, em biftilin Efrînê, em ê hilmê xwe tiştê em dixwazin, tiştê em pê difikirin, em ê tê de jiyan bikin. Zaten me got şert û mercê goçberiyê pir çetin in, êşê wê pir çetin e. Lê em me xwe top hev kirî. Me her kesekî xwe fîdayî civakê xwe kiriye. Em ê her jinik li ku derê bê em ê li kêlek wê biskinin, em ê zane bikin, em ê pêşxînin, em ê hêzê bi wê din û her zarokek li ku derê ye em ê wî jî pê bi naskirin bidin civak çi ye, jiyan çi ye û pêşeroj çi ye. Xwestekê wî ji pêşerojê re çi be. Tiştek din ez ê konibim zêde bikim. Demê hiro em ji Efrînê derketin wek goçber û zor û zehmetiyê goçberiyê de me jiyan kirî, ge em pê zeîf biketona em hiro bi miletê Cizîrê re nediçûn bendava Tişrînê. Em miletê Efrînê ji xwe re ji xwe re em darin bi miletê vir re em darin bendavê. Em xêre darin bendavê. Em pêşe dijmin bikin, pêşe Tirkiye bikin, dewletê ge hedefê wî Sûriyê ye, hedefê wî tinekirinê Kurdê Sûriyê ye. Em pêşe wî bikin ge em li vi derê ne tenê zarokê xwe dişînin herin şer, çeperê şer. Hiro em jî xwe didin pêş. Hiro ge em dayîk in, em kal in, em pîr in, em xwe didin pêş, em ê li hember te biskinin, em nêlin tu gavikê pêş de çekî. Înan bike vi derê miletê hotî ji Efrînê ji Şehba hotî vi derê hîn em temamî istiqrarê nehesîne me temamî xwe pê bi rêve nebirî lê em her kesekî me got em ê herin bendavê. Ji bo heta niha em ê berxwedaniyê bikin. Heta em hene em ê berxwedaniyê bikin. Gil Bendavê ye, gil Efrînê ye, gil Minbicê ye, gil her derekê di Kobaniyê ye, her derekê dijmin çavê xwe lê bi ser de bê ez ê werim vi derê, ez ê vir dagirker bikim, ez ê vi derê bibim, em ê di wi derê de hazir bin. Em wek jin, wek dayîk em ê qiçikê xwe heta rojê hiro em dibin. Em ê zarokê xwe bi qurbanî axê xwe û qediyê xwe bikin. Wek Kurd em ê hebin. Em ê her tim hebin. Ge em li Cizîrê bin, em li Efrînê bin, em li ku derê bin, em ê xwe bi rêve bibin, em ê xwe pêşxînin, em ê zane bibin, em ê berxwedaniyê xwe, welatparêziyê xwe di xwe de zêde bikin û çûndinê Efrînê, vegerê Efrînê jî em ti carî dest ji ber bernadin, bi keremet, bi azadî, bi demokratî, bi peyvê em dibên ixwet şuûb. Em her kesekî qebûl dikin. Em bi her kesekî re em kanin jiyan bikin. Em ê di Efrînê de bi vê sîfetna em ê jiyan bikin. Belê. Ji xwe em pê dizanin yanî di çend rojên borî de û heta îro jî yanî her û her ev mijara hanê di nava rojeva hem me de ye hem xelkê me yê Efrînê de ye. Yanî rastî du hevalên min jî hene ew bi xwe Efrînî û rojnamevan in. Min carekê wisa li gotinê wan yanî min guhdarî kir. Min qet mudaxele nekir, tenê min got ka ez guhdarî bikim ew çi dibêjin. Yanî ciwan in, rixmê ku bi temenê xwe biçûk in jî, lê her û her helwestê wan digotin ku vegerekî me ji bona Efrînê tune ye. Ji ber ku yê ku li wê dera niha em bêjin desthilatdariya ku li wê dera hanê hukum dike, ne ji wan kesayetê ku mafê wan yan azadiya wan yan zimanê wan dan wan. Her û her jî ev gotina hanê yekî ji ciwanekî got, got heger ez vegerim, Yanî wilo histekî wî hebû. Ez vegerim bera yê ku min min bi rê ve bibe yan jî parastina min bike eynî kesayetê li vê dera bin. Yê ku li vê dera parastina min dike bera li wê dera ji ber min azadiya xwe û ew hestê yê ewlehiyê min li vê dera dîtiye û min peyda kiriye. Yanî ev nerîna han jî li gel wan her û her rixmî ku ciwan in jî. Yanî ciwan helwestekî wisa nêzîk dibin çawa ku dayik û bav yê ku li wê dera mezin bûne, zarokatiya wan li wir e. Wek te got darê zeytûnê li wê dera ye. Malê wan, dîroka wan, bîranînê wan li wê dera ye. Çawa ku ew parastinê dikin ciwan û zarokê wan jî îro heman peyvê û heman nirxandinî ji bona mijarê dike. Em werin cim we jî heval Îbrahîm ez dixwazim wê bipirsim. Niha heval Sewsen nava nirxandinê xwe de got, wê vegerekî çawa çêbibe ku niha bîranînên gelekî zor û zehmet li Efrînê hene. Mînak darê wan hatine birîn, hatine ji kokê ve hatine rakirin ji bona cihekî din hatine birin. Cihên yan jî goristanên şehîdan hatine rixandin. Yan jî mînak bêjin tiştê ku Efrînî pê ve girêdayî tiştên dîrokî hatin xirakirin û hatin dizîn ji Efrînê û birine bi alî Tirkiyeyê ve. Niha yanî ev hemû bîranînên wisa nexweş di navbera Xelkên wir û kesê ku wan hukm dike heye. Çawa xelkên vir wê li wê dera vegere? Ez dixwazim wê ji te bipirsim. Gelo tiştekî wisa û kesê ku azadiya te û darê te û goristanê şehîdê te rixandiye, wê gelê Efrîn çawa bi wan re jiyan bike li ser heman xakê? Tu zanî berî her tiştekî ev darên ku li Efrîn bi milyona dar belkî nêzî 25 milyon darên zeytûnê hene, Hevalê me jî anî ziman ê ku ev dar çandine gelê Efrîn. Yanî wek zarokekî xwe dar mezin kir. Heroj bi darê re heya ku ew dar mezin kirin heroj av dida, heroj dûr wê çêdikir dê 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 yanî bî bî zarokek ji zarokê wê kesî. Yanî dar ne tenê wek dar ma. Ji ber wê gelê Efrîn bi tebîeta Efrîn ve hat yekbûyîn, hat girêdan. Yanî daxê got mesela tê bîra min kalê min, bavê min daxê got karkir danîn gi bi çû em dibên çû Efrînê. Gil darê dixistin yekê zeytûna jêkin dixeydî digot bisekin çênabê dikê hezren bi destê xwe jêkê. Çênabê tu bi darê lêxê ji ber ku ev dayîk ev bav vê dara mezin kirî. Yanî dibê hevalê me jî got yanî zarokê xwe bidê Ji bo wê darê. Yani wê darê wek zarokê xwe dibînê. Ji ber wê em gelê Efrîn dawê ku em ji Efrîn derketin belkî sedî 30 çêl gib calta lê dan. Qirîz derbas kirin. Ji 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 wek dirnaq ji goşt bibê. Nikanê ji Efrîn axa Efrîn berdê. Dest yani ne wijdanî ye ne ruhî ye. Rihê wî bernadê nû ji Efrîn berdê. Ji ber wê gelê Efrîn pir bi tebîeta Efrînê ve pir girêdayî. Ê didî em berî 2018, 2018 me wekhevî, biratî, azadî me di Efrînê de jiyan kir. Ji ber wê ku Efrîn pir bi me zehmet û zor û zehmet e. Yanî mesela xeyalên însanetî, demokrasî ê ku niha Di televîzyona de dibêjin îşte li Ewropa demokrasî heye. Ne. Îşte ev demokrasiya berî 2018 li Efrîn me jiyan kir. Xeyalên di xeyalên me de Kurdistanek hebû. Ewa Kurd biîşim. Îşte ev xeyala berî 2018 me li Efrînê jiyan kir û wek Efrîn bê ket pûzê me, ket mêjiyê me. Ji ber wê ber me zehmet e û çawa vê jiyana azad, çawa vê Kurdistana ku ez texeyul dikim bi her awayekî te ji me bir. Yanî ji ber wê ji min zehmet e, ji ber wê bi Efrîniyê pir zehmet e ku kanibê berdê. Em bi hêvî ne yanî 2018 dîsa vegerê ne tenê ji bo Efrîniya, ji bo hemû xaka Rojava û ji bo hemû xaka Sûriyê. Yanî Beşar Esed û li hikûmeta ser Şamê bi 54 sala ji bo malbata xwe tenê Sûriyê bi rê ve dibir. Tenê ji bo kesayeta xwe malbata xwe. A halên birayên me Elewî hîn dibînin. Îro di komkujiyê re derbas dibin. Bi hezara Elewî hinda dibin. Bi hezara Elewî pîşê televîzyonê ne tên şer çêkirin. İşte ev em bi hêvînê vê hikûmetê ku hat nebe hîn ji hikûmeta berê pîstir. Yani Kurd Kurd biîşin, Siryan Siryan biîşin, Elewî Elewî biîşin, Dirzî Dirzî biîşin, Sunî Sunî biîşin. Yani her kesek di Sûriyekî de azad, di Sûriyekî wekhevî, jiyanekî wekhevî biratî biîşê tu ne tenê em bibin kuleyên dîktatora, ne tenê em bibin kuleyên kursiya, ne tenê em bibin kuleyên kesayeta. Yani em bihêvîne. Hin Efrîn vegere ji xelkê Efrînê re û xelkê din jî ji Efrînê derkeve û her kesek jî wek xwe biîşê, azad biîşê, Sûriyekî fîderalî biîşê, Sûriyekî arta çi nav lê kin. Ez nizanim lê ema me nev vegerînin 2011 berî 2011 dîktatorek çû dîktatorek din hat Ez tim ji ber wê milet dêşê milet ne hinaka rewşa Sûrî bi giştî ne aramî yanê her kesek dizanê nizanê kê çawa jiyan bike pêşerojekî reş e pêşerojekî çawa ye em wê nizan ji ber wê ge doxê ge tiştin dibin anaka vê heteşê ku derbazî Efrîn bûne eceb rast e eceb vir e eceb çawa ye ji ber ku hikûmetek li Şamê teşkîl kirin Kes tê tune ye. Kes nizanê kî ne, kes nizanê çi ne. Ji ber wê bawerî hîn kêm e. Em bêvînin pêşeroja Sûriyê de, pêşeroja Rojava de. Yanî em aramî jiyan bikin. Em bangî dewletên navnetewî dikin jî tenê axaftina nekin. Axaftin xelkê Sûriyê 14 sal ne bi milyona însan goçber bîne, bi milyona însan hinda bûne, bi milyona însan hatine qetilkirin. Tenê di axaftina de nehêlibin. Çikê di pratîkê de werin ser erdê vê dewletê navnetewî di pratîkê de kar pêk bînin. Em wê hêviyê neyênê. Em ê biçin li dosya xwe dî ji temaşe bikin paşê vedigerin bi hev re hin nirxandin derbarê em bêjin bangewazî yan tiştê ku gerek e bibe ji bo ku xelkê Efrîn bikaribe hem aram jiyan bike hem jî dubare neyê koçberkirin. Bînerê me ji xwe dosya me yê gotinê pêşiya jî amade ye em diçin li wê jî temaşe dikin. Gotinên pêşiyan Di dosya xwe de me di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Mirov nikare koka xwe biguhere. Naveroka biwêja me dibêje, Her çiqasî mirov ji çanda xwe, zimanê xwe, welat û axa xwe dûr bibe, bi berê wî yan penaber xwe ji wî warî qut bike, ew ê her li kok û berkoka xwe vegere. Ji ber ku mirov bi zimanê xwe, çand û welatê xwe, axa xwe tê naskirin û qet nikarî xwe ji wan dûr bixe. Neyar neyar e, tu carî nabe dost û yar. Wateyên pir kûr û giran di biwêja me de tê dîtin û ji wê gelek tecrûbe û sûd tê girtin. Biwêja me dibêje, Neyar, dijmin û xwedî kîn qet dostaniyê nake, nabe hezker, nabe dost û heval. Ew ê her dem û kêlî bi zikreşî, bi kîn û bê bawerî nêz be. Nabe palpişt piştî neyariya xwe û nabe yar piştî dijminatiya xwe. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vedigerin niha mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Heval Sewsen ez dixwazim wê bipirsim. Di xelekê me yê bernameya Rojbaş Kurdistan yê borî de dayika Hevrî Xelef li heman cihê te rûniştibû. Rastî min pirse kir min got yanî qatilê keça te derdikeve azad azad nirxandin dike, behsa aştiyê dike û her wekî din. Helwesta dayikê çi bû ku mînak dibêje wê mijara hanê wê fikreya hanê yanî tenê fikre red dike. Dibêje ça wê qatilê keça min min bi rê ve bibe. Derkeve min parastin bike, nanê min ji wî be, ava min, elektrîka min ji wî be. Xelkê Efrîn jî di heman fikreyê de gelo jiyan dikin ku kesê ku azadiya me bir wê min bi rê ve bibe, kesê ku darê min qut kiriye min bi rê ve bibe, kesê ku şûnwarê min rûxandiye, goristanê şehîdê min rûxandiye wê min bi rê ve bibe. Gelê Efrîn jî di heman fikreyê gelo jiyan dikin. Erê, li gel vi derê em wek goçberê Efrînê. Em pir darin tên cem miletê Efrînê, malbatê Efrînê em rûdinin. Nîqaşê wan her tim heve. Ma Cesê me Emşe te, ê Hemze te, mesela vayî ê bi cesetê heval Barîn ew kirî lîstinî, ê bi cesetê heval Hevrîn Xelef lîstinî, her tiştek pê kirinî li pîşê kemîrato me dî ma em ê çû hiro di bin vê vê sîstemê de em ê jiyan bikin. Em ê çawa jiyan bikin? Ne ez tenê we dibim. Miletê Efrînê, miletê Cizîrê, miletê vî tiştî dibîsê her her yek ji xwe re ji xwe re çûçik mezin vê gotinê dike. Ma em ê ço çawa bijîn bi vê vê zihniyetê? Ma hevê ço çi sîstemê ji me re dînê? Ma ê ço qanûna destûra vê dewletê ê ço bi rêva bibê, sîstemê dewletê ê ço hazir bike. Em vê tiştî em her tim pê deyn dikin. Tiştekî bi êş e, tiştekî pir bi êş e, pir mezin e, pir bi êş e. Demê em ji Efrînê derketinî heta rojê hiro ma pir bîstî di Efrînê de çiqo keç îxtîsab bûne. Pir keç, keçê bi temen biçûk îxtîsab bûne. Bin zorê de zewicîne. Di bin zorê de bi tirsê sîlehê zewicîne. Ma hevê hir û çû ê dewletê bi rêve bibe. Ma ê çi dewletê ji me re pêk bînê. Em vî tiştî qebûl nakin. Em ne miletê Efrînê tenê, miletê giştî ostê zonebûnê û şopandinê giştî vê vê yekê qebûl nake. Vê qerarino qebûl nake. Te dî me ser televîzyona dî mutemerê rûniştinî Sewreta Misir demê rûniştinî kesê rûniştinî gî kincê eskerî tê yanî xuyan dike civak tune ye di dewletê de. Tenê eskerî, tenê şer, tenê sîleh, tenê zor û zehmetî bin zorê de ez bikim tiştê ez dixwazim tu bikî. Jinik tune bû. Di wê rûniştinê de ma niha me got jin civakê giştî temsîl dike. Ma xêre nirîndinê jinekê jî ê tune be. Manê çi ê tune be? Vê tiştê te gotî rast e, em giştî qebûl nakin. Em ji dewletên navnetewî dixwazin vê tiştê di Sûriyê de diqewimê qebûl nekin. Sûretê di Efrînê de bûnî giştî li dewleta giyo heye. Li parlamenê dewleta giştî yo belav bûye. Hevalid me belav kirine û pêş dewleta kirine tiştê di Efrînê de diqewimê. Êş û zor û zehmetiyê di Efrînê de qewimî giştî li heye li cem wan. Giştî hojê hene. Ê din wek heval Îbrahîm niha gotî bi xwe di qaîmeyê irhab de ne. Yanî bi xwe metlûb in. Fe vê tişto gereke pêk nete, gereke neme yanî wek dewletek Sûrî niha cezrî di guhartinê de ye gereke em çê bikin. Ne em hîn ji 2002 yeko şûntir em jiyan bikin. Niko wek miletê me yî Kurd em bibên. Demê her û em ji dewletên navnetewî dixwazin em dibên wek qediyê Kurdî gihoqo sol înkar dibê. Wek Kurd di îbadetê derbistibûnê re, wek Kurd bi heqê xwe mehrûm bûnî, em heqê xwe dixwazin. Her yek dest dirêjî li Kurda kiriye gereke hesab jê were xwestin. Ji bo em jî însan in û civakeke ji heqê me ye jî em bijîn li ser erdê. Gereke hesab jê were xwestin. Em ê bibên hir û em mafê jinê diparêzin, em mafê kesayeta diparêzin, her kes jiyanekî azad bijî. Em wek zimanê me gereke em bi zimanê xwe bixwînin, em bi zimanê xwe bi pêş kevin, em bi zimanê xwe em zane bibin. Em civakekî hiqûqî ji heqê me ye em bijîn. Em bangawaziyê ji dewletên navnetewî dikin vo şertid me giştî yo pêk bînin. Ge em zanibin demê hiro dewletek dibe ez dewletekî demokratî me, dewletekî munazamet hiqûq li insan min nav xwe de ava kiriye, gereke ez bi cediyet pêk bînim û ez bêlim her civakek tê de jiyan bike. Belê. Ez dixwazim wê jî ji te bipirsim. Erka ku niha dikeve ser milê her jin û dayik û jinekî ciwan de ku bikaribe wê hişmendiya hanê jî rastî bide xuyanîkirin ku tiştê niha têye kirin tedî her car bi car dixwazin rastî gel bixapînin. Ji bo ku mîna ez bêjim diriya dîmenên ku ew wekî şanoya çêdikin belav dikin her û her çîrokê wan ê xapandinê jî pir in. Erka ku dikeve ser milê her jinekî ku bikaribe nehêle ya jî sînorekî li pêşiya van xapînokê wan deynin. Erê, ji heqê me ye her jinik û li ser milê me ye ji me tê xwestin em her jinik em destê xwe destê hev dikin em li hemberî î jinê bikuje û î jinê bi cisetê jinê bilîze em li hember wî biskinin em nê li bin hev tişta carek din derkeve û em li hemberî vê qerarê derdikevin her yek di destê xwe di xûnê de heye, di tinebûnê jinê de heye, di hindabûnê jinê înkarkirinê jinê de heye, gereke em nê li bin bigê her cîkî û tê de ciyê xwe bigire û dewletê bi rêva bibe. Belê. Em werin cim we jî heval Îbrahîm ez dixwazim wê jî bipirsim. Erka ku dikeve ser milê civaka navnetewî, rêxistinên mafên mirova, yanî we bi xwe jî anî ser ziman belge li ber destê wan e, wêne li ber destê wan e, hemû tişt bi belgekirin hatiye kirin û li ber destê wan lê mixabin ji dema dagirkirina Efrînê û heta roja îro ruxmî hiqoyse kiryar ne di astekê de sekinî her û her jî zêdetir jî bûn hîna jî bêdengî heye. Û tiştê ku li Efrînê di rojên borî de çêbûn jî bêdengî ji bona wê hebû. Kiryarê ku dubare derheqê gel de pêk hatin û bi belge, nav û wêneyê wan ciwanê hanê jî hatin belavkirin ku çawa hatin girtin û çarenûsa wan nexuyaye jî ew jî hîna bêdengî derheqê wê de heye. Çima ev yek tê kirin? Û her wiha li kêleka wê jî çi erk dikeve ser milê wan ku êdî ew qanûnên xwe herî kêm pêk bînin û hestê xwe yê mirovatiyê carekê jî biherikînin. Tiştê ku li Efrîn û li Sûriyê giştî de bûye, berî her tiştekî vê dewletên ku dibên em demokrasî, hiqûqî, Demekî ji bo berjewendiyê wê dewleta çi milet, çi bi serê miletkî din were ew çav digirin. Ji ber wê dibê ku li ser erdê ti xwe çawa ti xwe biparizê. Naka her kesek dizanê wanî ziman Ebû Şeqra û Mihemed Casim û nizam ê Hemzet hevna giştî di lîsta terorê de êna bîne rêveber. Ekîd em wek Kurdekî azad û wek Sûrîkî kesekî Sûrî vê kesna ne em tenê gelê Sûriyê giştî vana qebûl nakin. Ji ber ku ev destê vana di xwînê zaroka de, dayîka de, destê vana di qirêjiya destê vana yî qirêjî çênabe ku evna bên ser hekim. Gelê Sûriyê giştî vana refi dike. Ne tenê Kurd, Ereb, Elewî, Sinnî yanî her kesek vana nas dike ji ber ku ême wek Kurd Wek Kurd bi giştî dibê ku hêdî em jî xîlafên xwe yê Kurdî bînin yalîkî. Yanî mesela em bibên enekesê. Ew çiqa ehzabên Kurdî din hene, çi xîlafî te hene dibê ku tu dînê yaliyekî. Hîro quwetek te yê eskerî heye navê wê Qesed e. Em hizbiyet niha di vê wextê de nemînê. Tişt nemînê em gî bibin qesedê. Em gî qesedê nizatê. Menê ku pêşerojên me, pêşerojên zarokên me bên parastin. Pêşeroja Sûriyê ne tenê Kurda, pêşerojên gelên Ereb, pêşerojên Siryana, pêşerojên Elewiya, Diriziya. Yanî gi bi vê Kesenê ku çûne Şamê wek vanê gi destê wan dixwînê Sûriyê û gî de heye. Yekê me bi rê ve bibin ekîd şerekî din mezin pîşê me heye. Şerekî navxweyî derkeve. Ji ber ku vê kesenê çûne ne welatparêzên Sûrî ne. Hevna her kesek dizanê bi pero diçîn Lîbya, bi pero diçîn Azerbaycanê, bi pero nizam diçîn Somalê. Yanî însan yana çawa bibe welatparêz, çawa bibe hikimdar? Însanê ku Hemrîn Xelef bi cesedê Hemrîn Xelef hatinî sin ew Barîn Kobanê hatinî çawa yê bibe rêveber? Divê ku em vana ne tenê berçav bikin, em jî xwe hazir bikin, yekîtiyê xwe bi ehzabê xwe giştî bibin yek, xîlafê xwe gidînin yarîkî, ji ber ku pêşerojê vî welatî ne diyar e, belkî komkujî bi ser me de were, gita min destê me her tiştik bêj bibê. Ji ber wê ez ban dikim, ban hin dewletê navnetewî dikim ku hîn bi erkê xwe re bin hiqûqî û hin jî bangê gelê Kurd dikim û ehzabê Kurdî giştî. Îro tu hizib e, sibe de manî ku tarîx hesêb ji te naxwazê, manî ku tarîxê te reş li pîşê gel û zarokên pêşerojê xuya netê, dibê ku îro çi xîlaf te hene ti dinyayê ti tenê wek gelê Rojava, wek kesayetek Rojava ti jiyan bikî. Belê. Ez dixwazim wê jî ji te nas bikim. Yanî wekî Meclisa Kombenda Efrîna Civakî hûn difikirin çi bikin taybet ji bona vê mijara hanê? Yanî heman pirsa ku min ji heval jî kir yanî mijarên xapandinê pir in. Lê wekî meclis mînak hûn çi difikirin bikin? Wadî wê rojê me wek gelê Efrîn me bi giştî bi hev re me meşik li dar xist. Em çûn pîşê Yûnên me got em dixwazin vegerik bi keramet, vegerik bi rûmet. Gotina vegerik bi rûmet û keramet îşte çi ye? Ne vegerim di bin hikmê van de, ne vegerim Wek kulekî vegerim, vegerek azad bi keramet dixwazim. Em wek Kombenda Efrîna Civakî car bi car jî em ban dikin. Dibê ku ev dewletên navnetewî pêçî her kesekî ana ka mesela mînakê bêjim DAIŞ xaka Sûriyê hema 75% dagir kiribî. Her keskî didî Tirka di vir re bi milyona bi hezara DAIŞ berdidan. Bi deh hezara çete ji ji alemê danîn berdidan xaka Sûriyê. Ana ku ew DAIŞ nehatine ser hikum. Yani dibê ku dewletên navnetewî rolekî xwe bilîzin. Yani em wek kombend cak din ban dikin. Ne tenê li ser dewletên herêmê ew gelê herêmê, li ser dewletên navnetewî bi giştî belkî destê wan jî di vê hikûmetê de hebe, lê ema xeter e. Li ser we her keskî xeter e. Pêşeroj wek rêveberiyê xweser çawa jiyan bike, pêşeroja vî welatî wekhevî nebê xeter li ser jiyanê DAIŞ kîno netê avakirin ji ber ku ana derfetê DAIŞ yanî herî pir e û em naxwazin tişkî din jî bibînin yanî bibînin li Sûriyê. Îrana dîktator çû, Tirkiya dîktator hat çûn. Ev jî yanî hêdî bes e. Em ji Îranê xelas nebûn, Tirk hat. Yanî divê ku vê jî berçav bigirin. Em wek gelê Sûriye, wek gelê Rojava hêdî tehemûla kesî nemaye ke bibe DAIŞ'ê Îranê û bibe DAIŞ'ê Tirkî. Divê ku sîstemekî nû were avakirin. Sîstemekî ji cîl cîlê pêşerojê de ne xeter li ser jiyanê were avakirin. Em bi hêvî ne dewletên mezin ê ku destê wan di vê tiştna de heye Pîşê hin Îranê we çawa pîşê Îranê girt, ên pîşê Tirka jî bigirin ku ku gelê herêmê gînekê DAIŞ û li hember we nedê şixulandin. Belê. Ji xwe bêguman spasiya we dikim ji bona beşdariya we. Saeta we xweş be ji bo her mijar û nirxandinê ku we di nava axaftinê xwe de anî ser ziman dubare spasiya we dikim. Spas ji bo.